Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Îro xeleka me û serpêhatiya me bi navê Zêdoyê Mêrxas. Zêdoyê Mêrxas. Ez bi hêvî me ku em sûdê jê bigirin. Zilamek hebû navê wî Zêdo bû. Ji xebatê hez nedikir. Di jiyana xwe de kar nekiribû. Tiralekî weke Zêdo dinyayê nedîtibû. Ne di xebatê de jêhatî bû ne jî di mêraniyê de mêr bû. Lê hema Zêdo xwe ji ti kesî kêmtir nedidît. Yê ku ew nas nekira û bidaya xeberdan dê bigota ji vî zilamî xurtir, ji vî zilamî jêhatîtir kes li dinyayê tune ye. Zêdo ji destê tiraliya xwe bûbû kesîb û belengazê li nav gund. Gava payîz hat, tiştek ji bona zivistanê zimêr li mala wî tune bû. Salekê zivistan hat, mala Zêdo dîsa vikî vala bû. Çawa dibêjin mişkan di mala wî de govend digirtin. Gundî, cîran ji xêra dê û bavê xwe kûzek rûn anîn danê. Gotin zêdo guneh e, bila bixwe zivistana xwe pê derxe. Zêdo çi kir? Kûz anî danî nav malê. Fikirî fikirî got, Divê ez ji dizan veşêrim. Wekî ew wî nebînin. Kûz bir danî kuncekî, lê mêzer kir. Gotina kûz tê xuyakirin. Bir danî kunca din. Nihêrî dît kûz dîsa tê xuyakirin. Zêdo çend caran cihê kûz guhestin. Ji vî kuncî bir kuncekî din. Tişt jê derneket. Mal vala ye. Kûz dê li ku veşêre? Got ha nabe. Diz werin mala min dê kûz bibînin. Wê hildin û bibin. Zivistanê ez ê bêrûn bimînim. Çi bikim? Çi nekim? Got welleh ez ê kûz bi arîkê ve bi dar de bikim diz qet nabînin. Zêdo benek anî, her du çembilên kûz bi wî denî girê dan. Û rakir bir ji kulekê bi dar dakir. Êvar hat, cî û nivînên xwe anî, li biniya kulekê rast kirin. Gopalekî wî yê sermezin hebû. Gopalê xwe jî anî danî ber serê xwe. Kete nav ciyan, kir gorazê. Ê ma xew tê çavê Zêdo. Zêdo çavên xwe zox kirin û hema li arîkê dinihêre. Dinihêre û difikire. Dibê eger diz werin. Pêşiyê wê li kuncê odeyê bigerin. Dîtin kûz tune dê bên. li dora malê bisekinin. Heyv dê şewqa xwe di kulekê re bavêje ser kûz. Siya kûz wê li ser erdê xuya bike. Diz dê li jora xwe binihêrin û kûz bibînin. Gava dîtin min kûz ji xwe arîkê bi dar dakiriye dê destê xwe dirêj bikin ku bêne kûz vekin. Ez ê bibêjim hê hê hûn rastî kê hatine? Çima malê bêxweyî ye? Bixwin paşê bişikirînin. Ez ê gopalê xwe rakim û li nav qehfê wan bixim. Di van fikiran de Zêdo xwe ji bîr kir û mêranî hatê. Ji ciyê xwe baz da, hema gopalê xwe bir û anî û got gurp li kûz xist. Lê xistina gozê do gopalê xwe li kûz xist, kûz bû 100 perçe û ji hev belav bû. Şikest. Rûnê tê de jî bi ser Zêdo de rijiya. Zêdo ji mêraniya xwe razî ye. Çû kete nav ciyan û hêsa raza. Dîwaro, te mêraniya Zêdo çawa dît? Mêraniya ha bi kêrî çi tê? Mêranî ew e ku fediyê ku feydê jê hebe, ne wisa ye? De tu bibêje dîwaro heta niha mêraniya me bi kêrî çi hatiye? Bi kêrî tişkî nehatiye. Wilo em gihan dawiya serpêhatiya vê xelekê. Ez spasiya guhdar û bîneran dikim û spasiya hevkarê xwe Şêrîn û Mihemed dikim ser weşana zindî û kontrol û heya xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.